Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh Di rojeke dî de ji rojê Remezanê em silav û rêza xwe ji we re diçihênin. Xweda Ezze we Celle me teva ji her nebaşiyê bistrênê, xweşî û qenciyê bidê me teva, hemd û şukur ji wî re. Ayetek derheqê xwendina Quranê, xwedîbûna Quranê de. Kema erselna fîkum resûlen minkum yetlû aleykum ayatina ve yuzekkîkum ve yuellimukumul kitâbe vel hikmete ve yuellimukum mâ lem tekûnû te'lemûn. Her wiha me ji we resûl û qasidek şiyand, Ewna ayetê me ji we re dixwînê, we ji tiştê nebaş guneha paqij dike û we dielimênê kitaba Xwedê, we dielimênê xweşî û başiyê hikmetê û tiştê ku hûn nizanin jî bi wasita wî pêxemberî, bi wasita wê wehyê, Quranê, we dielimênê we hîn dike. Hedîsek şerîf. عن عثمان بن عفان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Xelîfê sêyemîn zavayê Pêxember aleyhîsselatu weselam û ew kesê ku bi du nûra hatiye navdan Usmanê kurê Efan Xweda Ezze we Celle jê razî bê dibê Pêxember aleyhîsselam wiha got, Qencê we ew kesê ku xwe dielimênê Quranê û Quranê dielimênê xelkê. Yanî hem Quranê dixwînê, xwe dielimênê, pê emel dikê û hem de jî însanan re jî dibêjê wa hîn dikê wa bal kitaba Xwedê ve tajonê. Dua bikê, Xwedayê me, Qurana pîroz bike behara dilê me, bike rohnayiya çava me û ji derd û kula xilasbûnekê bike sebeb wênakê û Qur'ana pîroz ji me re bike şîfa. Hem xwendina wêna, hem emelkirina wêna, hem hisandina wêna di vê Remezana hay pîroz de Xweda Ezze we Celle bereketa Qur'anê ji me, ji mala me, ji îşê me, ji dora me kêm neke înşallah. Weselamu aleykum we rehmetullah. Bimînin di xêr û xweşiyê de.